Ji navçeya Sincikê ku ser bi bajarê Semsûrê ve ye û 60 kîlometre jî dikeve bakurê rojhilatê Semsûrê. Ev der weke hûn dibînin saloneke bo werzişê hatibû çêkirin berê bi mebesta ku werziş lê bête kirin, zarok li vê derê werzişê bikin hatibû çêkirin. Lê ji ber ku derdora 24 gundên ser bi Sincikê ve ketin ber erdhêjê û xisareke gelekî zêde li wan gundan çêbû. Derdora 67 kesan jî bi tevahî li wan gundan jiyana xwe ji dest dane. Xelkê wan gundan tev da ji hêla şaredariyê ve bo vê derê hatin tahliyekirin, hatin veguhestin. Ji ber ku li nava navçeyê helbet cî tune bû, ew xelka li vê derê li hundirê vê salonê hatine hewandin. Weke hûn dibînin yên temendirêj in, kal in, pîr in, zarok in, jin in, tev da xaniyên wan rûxiyan e, ewana tev da gundî ne, ewana jî hatine vê derê. Keko merheba. Navê te çi ye? Ben Yusuf Karaman. Bi kurmancî bêje. Kurmancî anlat. Ben Türkçe söyleyeyim. Na na bi kurmancî bêje em ku hev fêm dikin. Kurmancî alışkanlık benim. Ya. O tu dikî ha. Yok ben Türkçe söyleyeyim. E tamam. Benim ismim Yusuf Karaman. Sinca Bağlı Hüseyinli Köy eski muhtarıyım. Anlatabildim mi? Şimdi memleketimizde bu deprem ben 62 yaşındayım. Bu felaket görmedim. Sağ olsunlar devletimiz bütün imkanları kullanıyor ama bura kırsal kesim olduğu için barındırmaya ihtiyacımız var. Kontere ihtiyacımız var, çadıra ihtiyacımız var. Bunlar da bize ulaşmamış. Her türlü erzak geliyor. Vatandaş sıkıntı burada karabalık olduğu için ulaşamıyor. Gundê we çend kes mirin? Gundê me bizim sadece Karaman ailesinde 12 kişi bizim e, ailesinden öldü. İki tane gelinimiz de diğer köylerde Di bûkê me jî li gundê din canê xwe ji dest dan. 14 kes tenê ji malbata me mirin. Xanî nemane. Ayakta kalanlar da oturulamaz. Xanî nemane. Çi xaniyê ku mane jî mirov nikare tê de rûnine, derizîne, qelişîne, hemû der qelişiye. Sağlam bir yer kalmamış. Dereke saxlem nemaye. Li vê derê weke me gotî gelekî malbat hene ku kesûkarên wan jiyana xwe ji dest dane. Em ê nêzîkî xwişkekê bibin wê jî gelek kesê xwe ji dest dane. Xwişka min merheba. Navê te çi ye? Remziye. Remziye abla. Malbata we çend kes hinda kirin wexta ku erdhêj çêbû, deprem çêbû. We çawa karî xwe rizgar bikin, bifilîtinin? Halê we niha çi ye, hûn ê çi bikin? Wala min mal tiya nê li vira me deprem çing bû çing quna hat çing çing mirina wê nizoma inca te diyê min re bê te re bê. Çend kes malbata we li mirine? Dehe mirine. Dehe kes. Evet. Dehe mirine pêncê xwangê min çûne pêncê birayê min çûne êk didîk jî êk xweroja min e jinka xwelî min e êk jî xaltiya min e xwangê diyê min e. İşte erdazî çû rê tune berf borî me neke em xwe pênkî fînkirin kasine yardım kir rakin. Bin de xal birîn mir. Heta seriyo me neke kem min. Seriyo bin de rê çara derxist. Riya çara ê li bin de we derxist. Rê çara ê bin de derxist. We bi xwe derxistin her kes. Me İstanbulê hatin gece me İstanbulê hatin çûn derxistin. Serê we sax be, Xwedê sebrê bide. Belê, ev der navçeya Sincikê ye, navçeyeke çiyayî ye. Berfeke zêde jî ketiye van deran bi taybetî li wan gundên ku rê hîna jî venekiriye. Xisareke gelekî zêde heye. Weke hûn dibînin derdora 3000 kes dimînin ne li vira niha. Derdora 3000 kes li vê salonê hatine goncivandin. Apo merheba te. Merhaba. Navê te çi ye? Abzer Abzer. Xalê Abzer. Tu kujan gundî? Ay Hüseyinli. Hüseyinli. Wexta ku deprem çêbûyî wê şevê. Çi tol çêbû we çi tol xwe ji binê derxist? Valla birden biri em bin derken yani du merewni zorê me de Malatya de rûnin em du merî ew pîra xwe bûn. Em ço şükür em bin derketî çûne me git pir çûne em mirî pir in. Em bin derketî wan gezikê arba ke arba minibüs me kendikê arbe da deqa zikê minibüs ma me hediye sematin bira. Gundî we bi texmîn çend kes mirine? Dev yek dev du merî. 12. 12. Köyde öldü. Ha, Dev 12 du merî. aynı 12'de. 12 aynı o köyde. Hüseyinli köyünde. Hüseyinli köyü Hırık köyünde değil mi? Hüseyinli. Ha, Hüseyinli köy çok manzaralarımız çok. Hûn çin hir kiwîn de. Tamam. Xwedê sebrê bide we. Bele weke me gotî li hundirê vê salonê helbet alîkarî jî hatiye. Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî jî niha gava dir vê derê hinek cilûberg ji bo zarokan belav kirin. Ne diyar e bê ka aqûbeta vî kes xelkê wê çawa bibe heta gundên wan carekî din bêne çêkirin yan jî kon ji bo wan bêne veguhestin. Lê niha ji ber ku li gundan tu xanî nemane tenê ji bo hin kesên gundî ku herin li sewalên ku li nava gund in, heywanên ku li nava gund in êm û alifên wan didin wan û carekî din vedigerin vê derê. Nifûsa navçeyê bi xwe derdora 4000 e lê bi gundan û mezreyên ser bi navçeyê ve jî derdora 17,000 kes in. 24 gund ketibûn ber erdhêjê, bi giştî jî 67 kesan li wan gundan jiyana xwe ji dest daye. Ên mayî jî weke me gotî li vê salonê hatine goncivandin û aqûbeta wan jî nediyar e.